Silav rêz temaşevanên hêja xelekek nû ji bernameya hevpeyvîna Arkê dest pê dike ez im Şêxo Efrînî ez ê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xeleka me ya îro terorkirina siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye. Wek em dizanin di 22 yê vê mehê de salvegera terorkirina serkirde Nesredîn Birhik e. Ji bilî wî bi dehan serkirde û çalakvan hatine terorkirin û binçavkirin. Gelo aliyên bi van tawanan radibin kîne û ecindeyên kê cîbecî dikin? Di encamên wê û li ser proseya siyasî û civaka Rojavayê Kurdistanê çi bûn? Çarenivîsa herêmên kurdî yên mane dê çi bin, danûstandin heta çi astê dê bi ser kevin û proseya siyasî careke din vegere wan herêman? Van mijaran û hin mijar û pirsên din ez ê li gel mêvanê xwe birêz Sedîq Şirnexî şirovekarê siyasî gengeşe bikim. Mamosta Sedîq dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin ji te bizanibin terorkirina siyasî, terorkirina kesayetiyên bi bandor yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê bêguman piştî 2011 an çawa dest pê kir, derencamên wê çi bûn? Belê, ji bo em terorê bêhtir şirove bikin. Belê. Teror îro bûwe adresek, bûwe enwanek mezin îro li cîhanê û em hemû jî ev cîlê me û ev weke gotî qorên me ye em tê de dijîn, xeterek mezin ev teror li ser me teşkîl dike û ji ber vê yekê îro roj dewleta ku dixwaze rêxistinekî yan şexsekî bi navê terorê derxê weke ku ecê weke ku tiştekî mezin îtîhamek mezin e sikura wê dewletê de yan wê rêxistinê de yan wî kesayetiyê de ew kesê ku bi terorê tê naskirin. Lê teror bi xwe navekî kevn e yanî ji wextê sewra Frensî tê 1889 ve 1898 ve tê. Ev teror hingê piştî Robespierre û wana kirin bi meqsele çêkirin. Mesela terorê dewleta Frensî ew qamûs li Frensî behs nav lê kir ev terorî navê kir terorîzm yanî. Ji wê de taban terora dîtir ya ku bêhtir berçav bû diya 11 Eylûlê de 2001 de ew ê ji xwe mesela terorê baş hate ser sekinandin jî û Felestîniya demekî jî terorîzm Bi navê îdîaya li îrhabiyê jî çêkirin, terorîzm wextê tayare revandin, wextê xelk kuştin, wextê emeliyatê eskerî kirin, ji bo xwe bidine xuyakirin ev teror kirin. Diyar e Apoçiya jî ev ders standin ji Felestîniyan ku xwe bi terorê bidine eşkerekirin, xwe bi kuştinê bidine eşkerekirin. Lê her kesê meztir ji va hersêka, her kesa bêhtir ew terora DAIŞ'ê bû yê ku hatin, Eşkere xelk dikuştin, dixistin qefesa de û agir berdane wan û serê wan jê dikirin ber kamîra. Ew terora herî mezin bû. Hedefa terorê jî çi ye daîmen? Ji bona însan biçewsînin û ê miqabilê xwe zeîf bikin û bi talî bê hêz bikin û bi destê xwe di ber xwe de berdê. Ev hedefa xerab e ya terorîzmê îro roj. Ji ber vê yekê bûa îro alavekî mezin pêşiya dewleta, pêşiya kesayetiya, pêşiya rêxistinên siyasî û hiqûqî ino şerê vê terorê bê kirin û bê sekinandin. Gelek em werin terîfa terorê, teror jî gelek jî ev teror terîf kirine, hinek jî teror ne tiştek heta niha dewlet û xelk îtîfaq nebûne ser teror çi ye yanî. Hinek hesab dikin teror Dixwazin pênaseyeke giştî navbera her du aliyan de hebe. Belê. Hinek dibêjin teror berxwedan e û xebat e û hinek dibêjin teror ji xwe xerabî ye û êşandina dildê însaniyetê ye. Heya niha dinya û alema me ya em bêjin di alemê de yan di Umel Mutehidê terîf nebûye terîfek binegihîn li ser terorê. Ji ber vê yekê terora meselen îslamî navê dikin ber cîhad û terora sosyalîstiya ya marksîya navê dikine dîfa hiqûqê tebeqata û terora hinek dî dibêjin dîfa we qewmî mesela em dikin weke Filistîniya yê me jî weke gotî em ji me tê xwestin em wek Kurd em dijî hemû alav û awê terora bin çi navî bê bin çi dengî de bê û bi xizmeta çi bikê em di dewê bin û em bawer in heqê me Kurda îro roj ne bi silmî ne bi azadî û ne bi siyasetî bê nayê standin îro roj. Baş. Em vegerin pirsa te ya ku 2011. Terora weke gotî ya ku PYD belkî tê bêhtir pê mutehem e. Baweriya min de PYD wek rêxistinekî destpêkê de ava bûye li ser terîfa xwe terorê û dîaya el eskeriye navê xwe kirin, dîaya el museleh hingê wa digot got xweyo şerê me bikin, behsa me bikin, ser me bimîsin, hedefa xwe bide naskirin. Lê terora wa heqîqî dest pê kir di wextê di salên hefteyî de, 75 û 6 wa çaxa de, wextê li Kurdistana Tirkî hatine ava kirin, damezrandin, wextê şerê hevdû kirin, şerê partiyên dî kirin jî û mala Bucaq, Fayiq Bucaq û xeyrê wanan kuştin û şerê wa kirin. Eva ku pkk bêguman. Belê, terora pkk xwe xwe bi cih kirin wê de. Wê demê piştî wê de jî wextê hatine Sûrî û me alîkara wa kir û weke hêzek welatperwer jî lê li me qulibîn û hatin xwestin wê terorê jî li ser me bikin. Di qonaxa de ez dikarim bêjim qonaxa berî 1011 2011 de qonaxa piştî wê. Qonaxa berî 2011 şeklê terorê cem wana çi bû yanî kuştin hebû meselen Hemîd Zêbar li Efrînê kuştin hevalekî me bû di wextê yekîtî de û em. Em karin bêjin veşartî bû ne yanî bi dizî bû. Belê ne eşkere bû hingê veşartî bû yanî lê dihatin kesê ku hemberî wa sekirin guhê wa jê dikirin bêbila wa jê dikirin û hinek ji wana serwenda dikirin ev hingê hepsê wa zindanê wa tune bûn lê karîbûn xelkê biêşînin û bi seda jî lêdan xwarine û birîndar bûne û bêbila wa û guhê wa jê kirine û tehdîd bûne. Ev newek ji terora berî 2011 bû. Lê mixabin 2011 de wextê qeweta wa çêbû 2011 û 2012 terora yanî xwe û hikûmetê tensîq kirin neqebêna xwe û hikûmetê de ew kesê ku ji wa re yê hikûmetê ji wa nerazî bû ew kesê ew jî ji wa nerazî bûn gelek carna ew nav digihan hevdu weke Mişel Temo weke Dorsin weke vayha ew kesên ha ew navên wilo weke rehmetiyê Nasredîn Birhik jî ev navê ha ji her du aliyan ne meqbûl bûn ji alî PYD jî ji alî hikûmetê de ji alî hikûmetê ji xwe şerê xwe dikirin berxwedana xwe dikirin ji alî PYD jî ne xeta wa re bû ne di baweriya wa de bûn ev kesên ha ji her du ka jî tensîq kirin û serwindabûna wan a îro roj heger rojekî tehqîq çêbin yan jî rastiyek derkeve û hinek ji navalan derkevin yan tehqîqat yan jî hereka me kurdî bigihê astekê bikaribe tehqîqa bîne û xelkê bîne hukm bike û tehqîq bike wê derkeve heya çi derecê ew hikûmetê digihan hev û heya çi derecê wa xizmeta hikûmetê dikir yan hikûmetê xizmeta wa dikir. Bêguman teawunek wa hebû neqebeyna wa bi hev re ku va kesayetiya xelas bibin ew kesayetiyê ku bergiranîkî ser wa teşkîl dikin ji alî hikûmetê jî ji alî wana jî. Ji ber vê yekê em bê divê ev îro roj munasebe ye em weke gotî koçbarbûna wî welatperwer û lehengê Nasredîn Birhek îro roj em tînin bîra xwe û em hezar rehmê jê re dixwazin û em hêvî ne rojekî heqîqeta rastiya kesê ew kuştî bi nav û bi cîhan bê naskirin yanî û me berî niha jî me got yanî tevlû got wê demê de PYD beyanek derxist û got hayê got got em jî îdane dikin û em şerê vê dikin yanî lê bin qeweta 2012 de bin qeweta meclisê de bin qeweta partiyên kurdî de yanî mecbûr bû wê tiştê derxin lê navin hene mutehemin ji wê girkêlegê navin hene mutehemin eşxasan hene mutehemin destê wa di vê mesela de heye û em carek dî jî dibînin rehma Xwedê li vî lehengî bê û malbata wî Mamosta Sedîq ji bilî navên te behs kirî yanî serkirde Nasredîn Birhek Meşal Tumo bêguman bi dehan çalakvan û Kesayetiyên siyasetmedar we malbatên welatparêz ji Efrînê bigire heta Dêrikê hatine terorkirin. Gelo PYD di wê proseyê de bi ser ket? Karîbû ji 2011 heta niha terorîzma siyasî yanî em karin bêjin di wê proseyê de bi ser ketiye gelo? Baweriya min de PYD ser neketiye mutleqen. Çima? Leenno di qewet hemberî PYD sekinîne li ser vê. Qeweta cîhanî ya alemî ew kesê meselen îro roj ew Emerîka ku hewqas xizmet kirî û şerê DAIŞ kirî û tensîq kirin Emerîka bi xwe nikarî wî navî ser wa rakê û ev navekî pir giran e wextê hate ser yekî û ya didwa jî miletê me jî nehate şikandin serê yanî miletê me serê xwe netewand sernixûn nebû serê xwe netewand ji terorê re. Û ew teror bû cihê. Îdana wa û cihê em bêjin şermezariya wa. Heta îro roj meselen yek ji yek ji armanc û pirsiyarên mezin jê meclisa me divê bêjê jê danîn ber wan e û ev kesê wa serwinda kirin tê hûnê ji me re bêjin û ev kesê hatîn kuştin mesûliya wa tê de hûnê ser me bêjin û di bi we Cihê cihê baweriyê çi kesê tê kuştin dibê bar li ser terorîzma. Nabê êno xelkê wî dixwazin û dev jê berdin dibê bar ser terorîzma û PYD jî wek ev siyaseta ha hin bi hin dibînê sûde jê nagirê û hin bi hin jê xwe didê paş ji vî delîl êno ew tişta destpêka karê xwe kirîn Kurdistana Tirkî de îro roj nikare vê li Sûrî bike yanî rast e di di teror di noê terorê îro PYD dike terorek daxilî heye navxweyî de heye ew kesê hevalê xwe û xelkê xwe ê ku ji xeta wa derdikevin û ji îdeolojiya wa derdikevin wa jî tasfiye dikin û radikin. Tasfiye dikin, navê tasfiye her navek her awa bi şeklekî bi eşkala navê wa dikine şehîd jî bi navê tasfiye û carinan jî eşkere wa tasfiye dikin û terora wa jî hemberî partiyên dî û hêzên dî û eşxasên dî jî heye wek me gotî ev nazên me gotî meselan Birhike, Ciwan Qutmê ye, Hemîd Zêbar e, Doktor Şêrzad û xeyrî wê xeyrî wê. Ev ev ti ti berhem û ti feyde jê nedît leno hate bîra wê. Rojekî de divê hesab ji van mesela re bidê. Heger ne em bicî bidin wê siba rêxistinê alemî, Munezematê Hiqûqil Însan wê dawa bikin va kesê ha eşkere bidin. Mamosta Sidîq di nava axaftina xwe de te behsa hemahengiya di navbera PYD û rejîmê de kir. Ew tensîqa ku tu behs dikî, ew tensîq û hemahengî çawa çêbû û armanc jê çi bû ku bi vê proseyê rabin? Belê ew tensîq ez binî Berî niha wextê PYD hate Sûrî de, PYD hate Sûrî de kadirê wê û Abdullah Ocalan hatin vê dirê de. Abdullah Ocalan ez nas dikim bi aliya wê eleqetî jî çawa çêbû ez şexsî nas dikim yanî. Abdullah Ocalan wextekî li Şamê got ez giham. Hevala gotê tu gihayî çi got xelas ez giham me ez giham. Bîmane eşkere kiribû ku ez giham nîzama Sûrî û Elî Dûba min dîtin û me îtîfaq kir û e. Yanî ê wana hedefa wan a bi bigihin enzûma muxaberatê enzûma belkî bawer neanî bi îrada milet û bawer neanî bi hereka kurdî ya ku dikarîbû piştgiriya wan bike. Bawer tanîn û divê ew rê ew dewlet eleqetê bikin. Wê dewletê piştî gihan jî di wê wextê de hikûmeta bibûre. Wê demê de hikûmeta Sûrî jî hinek çikê wê xîlafatê wê hinek jî em bêjin meşakilê wê bi hikûmeta Tirkî re hebû te dît. Wana jî hatin destê xwe dana wa ji du nahiya. Nahîkî jî wextê xwe ji wa re qedimandin Roma me em jî Elewî ne û em jî ne Sinnî ne vê alî de û alîk dî jî ji xwe ji wa re qedimandin û em dikarin tiştekî li Tirkî bikin ji we re. Di vê yekê de bi Hafiz Esed hingê baş feyde ji wa kir û Hafiz Esed karî wa bixê di bixê qewetek ji xwe re himberî hikûmeta Tirkî ewa ku gef li ser gefê Tirka dixwendin li ser hikûm gefê wa hebûn li ser hikûmeta Sûrî. Yanî tê bîra min carekê karîkatorek derket di wê de mesen yek ji wana mesen qutkirina avê bû. Hatibû dihat xuyakirin Tirkiye Henefiya avê qut dike. Hingê wextê ala esas Furat qut bike qut dike. Hafiz Esed jî serê serê Abdullah Ocalan bin çengê xwe nîşa wat kir. Yanî guh bidê de resaîl ji hev re rê dikirin. Tu avê qut bike, tu xîlafê bike em jî em ê apoçiya berdin we. Eleqeta xwe bi vî şeklî qewîn bûn, wana qewet kirin û întîqal bûn jî ji bona heta hingê ne nîzama Sûrî newêrî bû eşkere Û ji û piştî 2011an çawa tensîq çawa bû? Aha, piştî 2011 de demekî de wextê Abdullah Ocalan hate girtin û Tirka jî biryar da û em ê derbas bin heger hûn alîkariya vê rêxistinê bikin û heger hûn dema vê rêxistinê bikin em ê derbas bin û em ê îhtîlal bikin jî. Taban hingê Silêman Demirel hebû û biryar dan hikûmeta Sûrî û ti têkiliyê bi wan re nekin, têkiliyê ji wan qut bikin. Heqîqeten ji wan qut kirin, çewisîn û zeîf bûn û qels jî bûn wê demê de. Lê 2011 de, 2011 de destpêka şoreşê de hikûmetê xwest bin sedma, bin sedma ehdasa de hikûmetê bi rastî xwest Kurda tehyîd bike yanî û Ji şoreşê. Wa xwest wa yanî Kurda têkiliyê bi Kurda re bike. Ne pkk re bike destpêkê de lê hat metara Qamişlo Kurda li hemû Yanî mamosta Sidîq ji bo bi zelalî ji nexwest Kurd tevlî şoreşê bibin. Belê bi rastî jî wila nexwest Kurd tevlî şoreşê bibin û şêwirdarê Hafiz Esed jî Beşar Esed jî hingê gotinê de got tu bikaribî hin bi hin Kurda têkil dûr bikê baş e. Hat tê bîra min hingê Hafiz Beşar Esed rêkire pey fealiyatê Kurda. Eşair çûn me got eşair me namesrînin. Rabû wefdê didva çêkin wefdê eşaira û ehzab bûn dîsa gihane Dêrezorê me got ew jî me namesrin. Rabû Hafiz Esed rêkir mûmesle rêkira Qam Beşar Esed rêkir Qamişlo û tare jî kir ku xeyr werin hûn ehzabê Kurdî werin em ê eşkere li ser televîzyonê û em ê munaqeşa wed'il Kurdî bikin û em ê munaqeşa û em ê di elamê de derxin. Wê hingê teban ev cihê munaqeşê ye wê hingê îro ez ser sekinim yanî gelo Kurd çûban û munaqeşa xwe kiriban û bila munaqeşa feşilî ba elam de derketba û vegeraban cihê xwe baştir bû yan jî bil esas neçûn cedelek îro heye yanî Kurd hingê neçûn neçûn û Kurd neçûn rejîmê bedîl kî dît di wê demê de? A ji xwe ez pê de têm. Rejîmê di wê demê de wextê neçûn rejîmê çûn yanî yekser tê bîra min qeweta Apoçiya gelek hindik bû. Heta bi wa îtîraf kir li Qamişlo digotin li Qamişloyê lêliyê û nizam ku dê hemû jî 50 kesê me nema yanî wana îtîraf kiribû. Hatin re'sen Salih Muslim rêkirin Qamişlo û hereka wa çêkirin destê xwe dirêj kirin nava de û ew danîn şûna wê hereka Kurdî ya ku mumkin e Dev ji şoreşê berdaba û têkilî kiriba destê xwe dana wan ew jî amade bûn û berî niha. Ji wan re çi gotin? Gotina wan e got vanê ha jî şertê xwe danîn got ê me eger em werin jî we berî niha perê me birine 800 milyon perê me û tiştê me we dest danîne ser û we perê me girtine got xeyr we 800 milyon bê ez ê em ê milyarekî bidin we. Tê bîra me meblexek derxistin û biriya qerarek derxist jî heger tê bîra we ino filankes û filankes Elî Memlûk Eger ecendeyên rejîmê cîbicî bikin. Belê, Elî Memlûk re tîfa kirin û perê wa jî dane wa û karê xwe dest pê kirin. Destpêkirina karê wa ji wa re Muhammed anî hûn ê nehêlin ev muzahirat li Qamişlo çêbin, Dêrikê çêbin, li Efrînê çêbin, Serêkaniyê çêbin, hûn ê pêşiya vê mesela bisekinin. Û ji ber vê yekê jî em jî di berxwedan û muzahirat û pêş û xwepêşindanên pêşî de me gelek asêteng û zor dît ji gel van camêrê ha me asêteng û dît û len û ew muhima wa bû bi wê dest pê kirin. Ji wê de jî ê terora heqîqî dest pê kir hingê jî bi kuştina hinek kesa weke Miş'el Temo û kuştina Ciwan Qutmê û kuştina Doktor Şêrzad li Efrînê û kuştina kesên wan hatin kirin di wê de zirûfin xamid de lê tilîl bal wa ve diçûn yanî û eynî wext jî binçavkirina gelek kesa bûn weke meselen ew Ebû Adil hebû Dorsim bû ew Cemîl Omar bêjin jî Cemîl Omar belê. Xelîl û Idrîs û gelek ji wan ji Efrînê û ji vê derê hatine kirin. Ew şeklê ku xebata wa û xizmeta wa ji rêxistinê re wê demê ew şekil hatine qedimandin. Ez dikarim bêjim te dîsa tê de nenecihîn, dîsa Kurda li ber xwe da, lê lê derba mezin a xerab ew bû xerabûn û pîsbûna muarada Sûrî bi xwe, yanî rezîlbûna wê, wê bi xwe hêlişt Kurd destê xwe vekişînin û yan jî nerîna xwe vegerînin van Mamosta Sedîq, ev hemahengî, ev wekû em bêjin nîvrekeftinek di navbera rejîm û PYD'ê de wê heta kengî berdewam bibe? Piştî ku em karin bêjin terorîzma siyasî encam dan, kesên welatparêz, kesayetên bi bandor, çalakvan, kesên siyasetmedar teror kirin, binçav kirin, winda kirin, surgun kirin. Ev hemahengiya ku me behs kirî, te behs kirî, wê heta kengî berdewam bibe? Navbera rejîm û PYD'ê de bêguman. Belê, em em xwe şaş nekin. Ev hemahengiya ha ti cara xelas nabê û ti cara întîha nabê. Ji ber ku çi? Ji ber ku va ya wa tiştin pevre girê dane gelekî hûnandî Ewîntir ji got tiştê nav me wana de hatiye hûnandin. Wana xwîna wan nav hev de hatiye rijandin, bêhtirî got xwîna wan di ji me re wek Kurd bê hatiye rijandin. Ya dîtir ewana îro roj serokatiya wa de ev ok ma ok hatibû Qamişlo ev okê ha hatibû Qamişlo ev kesê ha îro He? Mebesta Sabrî Ok e. Belê Sabrî Ok. Belê. Hatibû Qamişlo ev îro roj mesûlê elaqeta ya îdara zatî bi hikûmetê re, bi dewletê re. Ya dîtir jî ew Sabrî Ok îro gotina Cemîl Bayiq jî pêk tînê. Cemîl Bayiq jî nahiyek mezhebî jî nêzîk e û nahiya stratejî jî nêzîkî nizam e, nêzîkî silta ye. Yak ya dîtir jî ew hevalê Îranê ne. Bi hev re hevalê Îranê, bi hev re hevalê Rûsan e. Bi hev re hevalê meselan ez te bêjim mesailê mezhebî bi hev re girêdane. Ti cara bila em xwe şaş nekin, ti cara ev kesên ha wê nekaribin rêza wa û xeta wa berdin bi xeta me bigirin. Îro roj em hemû dibîsin niha ew tevdîrê çêdikin û qeweta Qesed û qeweta Qesed û PYD tevlî qeweta hikûmeta Sûrî bikin. Îro roj dehê îctîmaata bi hev re kirine li Şamê. û Elî Memlûk axir jî berî berî kêmtirî ji mehekî tê Qamişlo û tê metarê wan dibînê tê tevdîrekî dikin ji bona çawa têkiliyê xwe çawa eleqetê xwe bi hev re bitermîn çawa vê qeweta ha ya xwe ya eskerî tevlî qeweta hikûmeta Sûriyê bikin. Lê heta niha hikûmeta Sûriyê wiha hingî unsuriye şofîniye heta niha rê nedawa wek gotî rehnayîk nedawa û bikaribin rûmetiya xwe pêş miletê xwe de bihêlin. Piştî veqa tişta rûmetiyê bihêlin û têkiliyê wan re bikin. Mesele ev e. Lê ez dibêjim em îro di wextê ku em têkiliyê wek meclis bi wa re dikin, em dibînin eleqetê wa bi hikûmetê re tişta em bayê heye eleqeta bi hikûmetê, tertîbatê wa bêhtir bi hikûmetê re çêdibin. Wextek heye wê ev eleqet hemû eşkere bin, wextek heye wê em ê bimînin pişta ev tiştê bi me re dikin, bi kurda re dikin hemû tektîk in qenaeta min û pkk, PYD marûf e, meşhûr e bi tektîkatê xwe. Baş e niha ma ji ber xwe ve ev îro roj wê Aldar Xelîl rabê biştexilê va tişta biştexilê û Aldar Xelîl îro roj yek şexsek ne kêmî Mezlûm Ebdê ye. Ew di menzûmê de menzûme menzûmekî de bi hev ve girêdayîne ji vir heta Îranê heta Rûsya heta Qendîlê heme bi hev re girêdayîne. Ma ji ber xwe ve Baş e mamosta mamosta Sidîq te behsa te behsa gelek xalên girîng kir mamosta Sidîq. Bibûre ez te be. Madam ev kesayetên ku tu behs dikî kesên serkirde ne, fermandar in, di PKK'ê de ne. Sebrî Ok e, Aldar Xelîl e. Madam ev ev heta niha wek dibên zîmamil umur bi destê wan de ye. Ev danûstandinên kurdî di navbera ENKS'ê û PYNK'ê de çarenivîsa wan wê çi be? Gelo wê çawa bi ser kevin madam heta ku PKK heye û PKK bi hemaheng e bi rejîma Sûriyeyê re? Zanî pkk çi dike yanî îro roj? Îro sîvaqekî bi wext re dike yanî meselen em hemû zanin siyaseta Amerîkî anû wê werê wê tiştekî ji Kurda re di mentiqê wê bike. Em hemû zanin siyaseta Amerîkî werê îro siyasetek cihê ye ji siyaseta Rûsî, cihê ye ji siyaseta Sûrî û cihê ye ji siyaseta Îranî. Û em hemû zanin ew jî Nikarin stratejiyên xwe qut kirin ji siyaseta Rûsî û yan ji siyaseta Îranî yan siyaseta hikûmeta Sûrî. Ji ber vê yekê ecelekî dikin niha, tesaruekî di gavên wan de ecelekî dikin, dixwazin peymanên xwe û îtîfaqê xwe bi hikûmeta Sûrî re girê din û bi hikûmeta Rûsî re girê din, bi Îraniye re girê din û Heşdi Şe'bî jî bihêlin destê wê werin û cih bigirin. Berî ku li wa bê ferzkirin li wextekî ji wexta ji qîbelî Amerîka li wa bê ferzkirin destê wa û destê Kurdên xwedî welat û Kurdê resen û Kurdê wetenî destê wa bi zorê bixê destê hev de yanî berî bigihê wê. Ji ber vê yekê Ez dibêjim yanî qewetek tinîne me bigihîne hev bi îrada îrada me kurda heye em bigin hev lê qewetek tinîne îro roj wa kesa qanî bike bi me re bidin û bistînin ille qeweta Amerîkî qewetek ferz bibê û qewetek jî eynî bin tehdîda sîlah bin tehdîda inu wa bêçek bikin bin tehdîda inu Tirkî li wa bixê bin tehdîda inu tehalif li wa bixê bin va tehdîda te Wekî dî ev kesê he ticara wê nesekinin, wê va leystikê xwe nakin. Emeliya me, şerê me bare ew bazarê me bare, bazarê wendakirina wext in û bazarê tektîkî ne, ne bazarê stratejî ne. Ê me wek ware, Baş e. wek meclis Mamosta Sidîq, te got rêveberiya rêveberiya Amerîkî wê tiştekî ji Kurdan re bike. Ew tişt çi ye? Qeware ye, keyan e? Wê herêmeke herêmekê ava bike, wê rêveberiyeke xweser hevbeş navbera ENKS'ê û PYNK'ê de, wê dewletekê yan nîvdewletekê yanî ew tişt ew ê ku tu behs dikî çi ye? Ew projeya rêveberiya nû ji bo Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ew tişta ha baweriya min de hî xweşik zelal nebûwe û Amerîka tiştê xwe berî niha jî ez ser arkê ştexilî min got Amerîka tiştê xwe zelal nake ne tenê ji ji dostê xwe re yanî ne tedê ne tenê ji muteamilê xwe heta di qiyada xwe de di Pentagon re hinek tişt nazanin hinek jê nizanin. Ji ber vê yekê ka heya çi astê wê çi kiyanê çêkê em wê nizanin lê em dizanin îro roj ew dibînin divê kiyanek bê çê sewa yan jî otonomiya ya ya dereca herî kin yan jî federaliya dereca pêşdetir yan konfederaliya dereca hê mezintir yan jî istiqlala dereca hê mezintir. Lê ez mesela istiqlalê û serbixwebûnê ez wê istibad dikim lano hê muşkila xwe bi Tirkî re û hê muşkila xwe bi NATO re hî muşkila xwe hel nekiriye. Kengî wê mesela istiqlalê qenaeta me bidê wê wê Amerîka biryar bidê Wextê biryar bidê Tirkî bi xwe jî bê teqsîmkirin, bê parçekirin. Vêca di vê de Tirk jî di gava te gavekî pêş de tavêjin, di gava paş de tavêjin. Gavekî pêş de tavêjin, têkiliyê xwe bi Rûsa re dihêlin, bi Îranê re dihêlin, sîlah ji ji Rûsa distînin, ez te bêjim têkiliyê xwe bi Ixwanan re dihêlin û di gava paş de didin, Diçin wefdê xwe rê dikine Amerîka, wefdê xwe rê dikine ez te bêjim Rûsya, wefdê xwe rê dikine Îranê. Eleqetê xwe bi wana re hedekî jê re deynin û teracuata dikin. Mirûneta siyasî li cem Erdogan û li cem hikûmeta Tirkî gelek mirûnetek heye. Lê ez wiha bawer im ew mirûneta wê çawa ku Îran îro roj wê nenecihê Îtîfaqa Newewî bi Amerîkî, bi Amerîka re Îtîfaqa Newewî bibe serî baweriya min nayê. Ino ev Tirkiya ku ketiye heriyê de li Yûnanê û li Qubrisê, li ez te bêjim li Lîbya û li Belqanê, nizanim li Sûrî ketiye nav heriya şaşiya xwe de. Tirkî nema dikarê vegerê û nema dikarê Amerîka razî bike heta dawî. Baş e. Yanî Tirkî tarîxek şaş bi Tirkî re, Tirkî tarîxekî şaşbûnê mezin neqebêna we Amerîka heye. Lê Amerîka bendî wê ye, Amerîka bendî wê ye. Qeweta Ewropa îro diqulibîne jî, qeweta Ewropa wek ya Frensa û Almanya û Berîtanya û dewletê Ewropî jî Yekîtiya Ewropa vê qewetê jî bi alî xwe de bidê. Amerîka di riya Berîtanyayê de dixwazê Qeweta Ewropa am û Yekîtiya Ewropî bike bi xwe re kutlek û mewqif ji Tirkiyê bistîne û ev jî îro roj Amerîka di sededê vê meselê de ye. Baş e. Mamosta Sidîq, weko çarenivîsa herêmê yanî baş te xuya kir û eşkere kir. Pirsa min ya dawiyê kesên ku hatine terorkirin bêguman bi sedan e yanî kesên ku hatine terorkirin, binçav kirin heta niha çarenivîs nediyar ne. Malbatên ku komkujî di dermafê wan de hatine encamdan bêguman bi destê PYD'ê ji 2011 heta roja weke îro. PYD amade ye ku derkeve li ser ragihandinê û eşkere bike, danpêdanekê, îtîrafekê bike û mafê wan ji wan re vegerîne. Ev yekem. Ya duyem ji aliyê din ENKS'ê ku di heman demê de danûstandin berdewam in û ev yek mijara terorkirin û binçavkirin yek ji wan xalan e. Çi ji ENKS'ê û Tevgera Kurdî tê xwestin heta ku mafê van malbatan ji wan re were vegerandin û kesên tawanbar û kujer werine sizadan û dadgehkirin. Baş e. Sualek muhim e mamoste. Mesele çi ye? Mesele destpêkê de meclisê navê deh kesa ji we re pêşkêş kir û got hûn ê navê va kesa ji me re bêjin kam mesîre we çi ye. Nava de Dorsin bû, nava de Cemîl bû, Nidal bû, Ehmed bû, Ehmed Xelîl bû, Îdrîs bû, gelek ji wa Fuad Fuad bû, Seûd gelek nav deh nav qedimandin. Wana vegerana hevalê xwe ne vegeran tehqîq kirin û rastiya xwe gotin. Heger gotiba derketiban gotiba em gunehkar in weke Amûdê meselen çûn em gunehkar in va weke gotiye em li ber we ne û em ê pêşa tarîxê, pêşa hevalê xwe û em îdane dikin û ev filankes mesîrî ev e, filankes mesîrî ev e û ev ê ha wiha ye. Belê. Eger gotiban ev bersifiya dibe bû ku me hinek rastî miletê me jî û yekî û weke gotî meclisê rastiyek pê hesiya ba. Lê hat got wela hinek jê hatine girtin wextê em ne em ne em tine bûn. Hinek jî jê me tehqîq kirine va hene û hinek jî jê em nizanin û hinek jî jê ne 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 me kirine hikûmetê birine û hinek jî jê weke meselen Behsa Cemîl got hikûmetê girtine. Ar hat ew gunehkarî belawela kir. Xwe nekir nehat xwest bixwe bidê xuyakirin ino gunehê min çi ye û min çi kiriye. Hat dîfaa xwe kir belawela kir. Rastî jî negot. Ne rastiya kuştiya kir û ne rastiya yê girtiya kir. Ev nuqta ma mueleq û heya niha jî maye mueleq. Lê lê weke gotî meclisê karî vê nuqtê bihêle cihê munaqeşê de bêje de baş e em vê cihê munaqeşê ye û em dawedarê wê ne û hê wê bimîne Lê ka em întîqal bibin mesela eqda me îctîmaî çi ye, em întîqal bin mesela pêşmerge, em întîqal bin mesela Revandina zarokan, xwendinê. Bibin. Yanî meclisa me xwest ji vê meselê bibûrê ne ser wir bisekinê lê wextê giha mesalê esasî weke guanîna leşkera yanî îro roj guh bidê de ev camêrên ha dixwazin bi hikûmetê re bikin û eskerê tirk bînin Qamişlo û eskerê hikûmetê na neyê tirk eskerê dewleta Sûrî bînin Qamişlo û dobatê wa bînin Qamişlo lê naxwazin mesela eskerê roj bînin. Guh bidiyê de heya çi derecê ji wana rehet in ji vana sil in yanî di guh bidiyê vê mesela ha. Îro roj ev nuqtê wa wextê ketine holê û dît nuqta gihaşte yanî tirk Amerîka jî dext li wa kirin Ji zibirdê xwe re gotin ê weke aldar û xeyrî we ji wan re gotin divê hûn ya rastiyê bêjin. Rastî gotin hem rê li ber meclisê bigirin û hem rê li ber ber Mezlûm Ebdê bigirin. Baweriya min de xelk nadije Mezlûm Ebdê muqerer e. Mezlûm Ebdê ne muqerer e. Mezlûm Ebdê yek ji vê ji vê komîta heye û yek ji vê serokatiya heye. Hemû tişt destî wî de tinînin yanî. Lê ez dîsa jî dibêjim hêviya me Îro roj em ê bixwazin ji helîfê xwe re, ji dostê xwe re yanî xuya ye îro dostê me kî ne. Em ê ji dostê xwe re bêdin xuyakirin em xwediyê levhatinê ne, em xwediyê levkirinê ne û hûn destê me bigirin bixin destê hev de li ser şirotê rastî em ê bikin û em dixwazin ev xera nebê û yanî wê rojê Silêman Oso derket tiştek got yanî got wela poşman bûne û paş de vegerandin û naxwazin derkevin. Eynî wext de jî meselen Salihê Gedo derket got wela ev tiştê ya nav me de bû gerek me nav hev de got. Di baş e ev çend sal e em dikin wê heta kengî nav me de bê tişt namîne. Hûn me bê qewet bikin, bê hêz bikin heta wextekî em nekarin gotina xwe jî bînin eva he divê ti caran nebê yanî. Belê. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Sedîq Şirnexî, gelek spas ji bo zanyariyên te û beşdarbûna te. Gelek spas ji we re û hûn her bijîn û rehma Xwedê li welatperwer Nesredîn Birhik bê. Gelek spas. Temaşevanê hêja bi vê awayê em gihîştin dawiya xeleka xwe, heta xelekeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.